Hevalê mamosta berî em dest bi daxuyaniya xwe bikin em we hemiyan vedixwînin deqeyek rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Ji bo raya giştî û mirovahî ya pêşketî. Hevalên hêja, zimanê kurdî zimanekî kevnar û dewlemend e. Dîroka wî xwe dispêre 5000 salan. Bi dewlemendiya xwe pêşengî ji wêjeya Rojhilata Navîn re kiriye. Lê mixabin ev zimanê kevnar û dewlemend gelek caran rastî bişaftin û qirkirin re nehatiye. Beriya zayînê gelek berhemên wêjeyî bi vî zimanî hatine nivîsîn. Awestaya Zerdeşt jî bi vî zimanî hatiye nivîsîn. Helbestên Barabos yên beriya zayînê di 303an de li ser beran hatî bi kurdî hatin nivîsîn ji aliyê arkeologan ve hatine dîtin. Zimanê kurdî yê ku yekem qirkirin ji alî Îskender ve li ser hatî meşandin û wêjeya wî ya nivîskî hatiye tunekirin. Ji ber li ser Kurdistanê bi sedsalan şer û ceng hatine meşandin êdî Kurdan nekariye wêjeya xwe ya kurdî biparêze. Di nava vê bêderfetî û neçariyê de Ereb bi navê Îslamê ketin Kurdistanê. Bi rêbazên cuda bişaftina xwe ya li ser zimanê kurdî bi awayek rewanî dan meşandin. Bindestiya Osmaniyan berdewam kirî bi avakirina Komara Tirk re giha lûtkeya herî jor. Bi avakirina komarê re êrîşên qirkirinên çandî, wêjeyî û fîzîkî hatin destpêkirin. Li cihên cuda bi sedhezaran Kurd hatin qetilkirin. Li hember van komkujiyan Kurdan bi serhildanan bersiv dan û gelek rewşenbîr derbasî parçeyên din yên Kurdistanê bûn û xebatên wêjeyî û ramyarî dan meşandin. Sala 1903 di bi pêşengiya Celadet Elî Bedirxan de xebatên li ser çêkirina alfabeya Kurdiya Latînî hatin destpêkirin. Ev alfabeya li Şamê ji aliyê rewşenbîrên Kurd ve hatiye amadekirin, 15 Gulana 1932 bi Kovara Hewar ve hat weşandin. Kovara Hewar 23 kovarên xwe yên destpêkê hem alfabeya Latînî hem ya Erebî bikartanî. Lê di yên dawî de bes alfabeya Latînî bikar tînin. Weşana xwe heya 1943an berdewam kir. Ev gava dîrokî sala 2006an di nava gelê Kurd de di encama keda xwîna bi hezaran şehîdên azadiyê weke cejna zimanê Kurdî hat pejirandin. Ji bo ev ziman bê parastin û pêşxistin her sal ev roj tê pîrozkirin. Bi boneya vê rojê em banî tevayê Kurdan dikin û dibêjin li zimanê xwe xwedî derkevin û li her qada jiyanê de bikar bînin. Em soz didin heta zimanê me bibe zimanê herî pêşketî xebatên me yên pêşxistina ziman wê berdewam bikin. Li ser vê bingehê em vê rojê li Rêber Apo, şervanên azadiyê û tevayî Kurdên birûmet pîroz dikin. Zimanê me rûmeta me ye, bê rûmet jiyan nabe. Bijî berxwedana gelê Kurd, bijî şervanên azadiyê, bijî her bijî Rêber Apo qada perwerdê şaxê wargeha Şehîd Rustem Cudî. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Jiyan nabe bê ziman, jiyan nabe bê ziman, jiyan nabe.